Şeva çardehem çîroka şêrê nexweş û hêştira qurbanî. Şeva çardehem gihîşt û asmanê reş dîsa tije stêrk bû. Xatûna ku vê carê bêhna wê hîn bêtir teng bibû û dilê wê li ber xwe nedida, hat cem tûtiyê û bi dengekî bi ferman got: Tûtiya min a zana, ez dizanim ku tu ji bo min her dem başiyê dixwazî, lê êdî bes e. Ez dixwazim îşev derkevim. Tu kes nikare min bisekinîne. Tûtiyê bi dilovaniyeke mezin bersiv da. Xatûna min, rêya ku mirov bi lestê de dimeşe. Carna hevalên hov lê hene ku bi zimanekî şêrîn mirov dixapînin. Gelo te çîroka şêrê nexweş û hêştira qurbanî bihîstiye. Ew çîrok nîşan dide ka çawa dilsoziya zêde ya li hemberî mirovên fêlbaz dikare bibe sedema karesatê. Goh bide vê çîrokê. Xatûnê guhên xwe vekirin û tûtiyê dest pê kir. Li daristanekê şêrekî mezin hebû ku şahê heywanan bû. Sê şêwirmendên wî yên nêzik hebûn: çeqelek, gurek û qijikek. Rojekê hêştirekê ku ji keriyê xwe winda bibû gihîşt vê daristanê. Hêştir çû cem şêr û şêrî peymana ewlehiyê da wê û got: Tu dikarî di bin parastina min de di nava vê daristanê de bi silametî bijî. Piştî demekê şêr di şerekî giran de birîndar bû û nekarî derkeve nêçîrê. Ew û sê şêwirmendên wî çend rojan birçî man. Şêwirmendên çavbirçî çeqel, gur û qijik li hev civiyan û biryar dan ku hêştirê bikîjin û bixwin. Lê belê ji ber ku şêrî peymana ewlehiyê dabû hêştirê, wan nedikarî rasterast êrişî wê bikin. Wan hîleyek ramanî amade kirin. Ew çûn cem şêrê birçî û nexweş. Pêşî qijikê got: Ey şahê min, tu her dem xwedî rûmetî û niha tu birçî yî. Ez laşê xwe pêşkêşî te dikim. Min bixweda ku tu baş bibe. Lê belê gur û çeqelî tavilê gotin: Na, goştê qijikê pir piçûk û pîs e. Ew têra te nake. Paşê çeqelî got: Ez laşê xwe pêşkêş dikim. Lê belê gur û qijikê gotin: Na, goştê çeqelî pîs e û nexweşiyê tîne. Paşê gurî got: Ez amade me canê xwe bidim. Lê belê wan got: Na, goştê gurgî pir hişk e. Hêştira dilsoz a ku li wir sekinîbû. Gava ev hemû dîtin. Wisa fêm kir ku ev lîstikeke dilsoziyê ya rûmetdar e û her kes bi dilpakî canê xwe pêşkêş dike. Wê jî bi dilpakî got: Ey şahê min, ez amade me canê xwe pêşkêşî te bikim. Goştê min pir şêrîn û giranbiha ye. Tu dikarî min bixweda ku tu dîsa bihêz bibe. Tavilê gur, çeqel û qijikê bi hev re qêriyan. Rast e. Ev herî adil e û goştê hêştirê herî paqij e. Berî ku şêr biryareke bide, her sê şêwirmendan êrişî hêştirê kirin. Ew kuştin û bi şêr re parve kirin û xwarin. Bi vî awayî
Dilsoziya bê hîş a hêştirê bû sedema kuştina wê ya ji aliyê mirovên fêlbaz ve. Tutiyê gava dît ku sibe geş dibe. Got: Xatûna min, di vê cîhanê de mirovên ku bi zimanê şîrîn û fêlbazî nêzîkî te dibin pir in. Heke tu îşev herî, dibe ku tu bibî qurbana lîstikên wan. Îşev li mala xwe bimîne. Xatûnê dît ku rastiyek di vê çîrokê de heye. Spasiya tutiyê kir û neçû.